Doza Kobanê a ku berî heft salan dest pê kiribû, îsal yan jî îro dîsa li Dadgeha Sincan li Enqerê bi rê ve çû. Hevserokên wê demê yên HDP'ê Selahaddîn Demirtaş û Fîgen Yuksekdag û hejmarek parlamenter û berpirsên HDP'ê tê de hatine damezrandin, darizandin, mehkeme kirin. Berî destpêkirina rûniştina dadgehê hevserokên HDP'ê li pêşiya zindanên Zindana Sincanê daxuyaniyek dan û hevseroka wê partiyê Tulay Hatimoğulları got, Di dema serê şerê Kobanê de hikûmeta Tirkiyê bi xwe sînorên xwe ji bo alîkariyê vekiribûn û hikûmeta Tirkiyê Salih Muslim pêşwazî kir bi awayekî fermî. Lê niha hevalên wan ji ber Kobanê têne mehkemekirin. O dönemde Türkiye sınırından. Wê demê Tirkiye bi xwe sinorên xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê vekirin ku xelk bikaribe piştevaniyê li şerê li dijî DAIŞ bike. Xelkê dikaribû biçin û bên. Salih Muslim ji aliyê vê desthilatê ve û vê hikûmetê ve li cihên fermî hatiye pêşwazîkirin. Hikûmeta Tirkiyê çawa hate vî astî? Ji ber ku dixwest li navçeyê şer û alozî her berdewam bin. Siyaseta wan û xeta wan guheriye. Ew xeta ku bi rê ve dibirin, êdî wek ku dijminê xwe nîşan dan. Êdî gelên ku piştevanî li berxwedana Kobanê dikirin, xistin nava çerxeke xirab. Di çarçoveya xefka doza Kobanî de girtina hevserokên me yên berê Salaheddîn Demîrtaş û Fîgan Yaksakdag ji ber vê sedemê bûye û rastiya vê xefkê jî ev e. Li Reqa Kurd jê re dibêjin Reqê. Demekê DAIŞ'ê kiribû paytexta xwe. Yekemîn konferansa parastina kelepor û şûnwarên pêkhateyên cuda yên herêmê dest pê kir. Ew konferans ji aliyê Zanîngeha Şerq ve hate amadekirin û birêvebirin. Berpirsên wê çalakiyê dibêjin armanca wan ya sereke nîşandana mîrasa pêkhateyên Kurd, Ereb, Aşûrî û Ermenan e li herêma Reqayê. Berhemên wan pêkhateyan di nava çar konan de hatine pêşkêşkirin. Konferansê îro dest pê kir, sibe jî berdewam dike.